Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Gelê xwişk û birayet hêja. Car dî ve dê behsê qenciyek dî û başiyek dî ya peyva tewhîdê kin ya la îlahe îllallah. Ebû Malik ji babê xwe vediguhêzitin, dibêjitin ku babî gul pêxemberî wî eleyhî selatû weselam digot, Men qale la îlahe îllallah ve kefere bîma ye'budu min dûnîllah harume maluhu ve demuhu ve hisabuhu alallah. Heçiyê bêjit la îlahe îllallah. Anku çi îlah nînin hejî parastinê bi heq ji bilî Xwedê Teala. Ve kefere bîma ye'budu min dûnîllah. Û kufriyê bi wan peristiya bikitin ewê êne paristin ji bilî Xwedê Teala. Her tiştekê îbadet bi wî tête kirinê ji bilî Xwedê Teala divêt kufriyê pê bikitin. Piştî ya Rabbî min barî ev bi vê îbadetê henî nîne. Ez kufriyê bi vê çenda henê dikim. Tu bi tenê hejî îbadetiyê. Hingê heram dibitin malê wî û riştina xwîna wî îlla û hesaba wî li dev Xwedê Teala be. Mifayê vê hedîsê çi ne gelê xwişk û bira? Êk, Parastina malê mirovî û xwîna mirovî ev peyva la îlahe îllallah e. Ev peyva hanî gelek gelek giring e gelê xwişk û bira. Belê gotina La îlahe îllallah ev tenê kafî nîne, têra nakitin. Heta ku ew înkarê û kufriyê bi wan tişta nekitin, ew tiştên xelk perestinê û îbadetê bo dikin ji bilî Xwedê Teala. Eve ji hindê bo me diyar dikin ku ew kese xelet in û şaş in, ew ê dibêjin hema tu bes bêjî La îlahe îllallah tu hatî di îslamê de û îslama te binecih bî. Nexê. Pêdivî ye heta îslama te binecih bibitin û bi duristî tu biyê di îslamê de, tu van her du ruknê di vê peyva henê bi cih bînê. Çi tişt in? Îthbat û nefî. Binecihkirina îbadetî bi tenê bo Xwedê Teala bi tenê û nefîkirina îbadetî her tiştekê bo tête kirinê ji bilî Xwedê Teala. Yanî çi? Yanî ev bîr û bawerî ye dilê te de peyda bitin ku bes Xwedê Teala bi tenê hejî hindê mirov îbadetî bo biket. Bêje îbadet gele tişt in. Her tiştekê Xwedê Teala hejê dikit û pê razî bitin, çi gotin bit, çi kiryar bit, ev ê bi serveya mirovî, yê di navdeya mirovî, dilê mirovî de, ev e henê îbadet e. Bo nimûne duakirin îbadet e, hewarkirin îbadet e, Vekuştina pazê îbadet e. Divêt eve hemî bes bo Xwedê Teala bête kirinê. Mifa û zarar bes bi destê Rebbil Alemînî ye. Demê te dît kesek wesa hizre dikin ku ji bilî Xwedê Teala tiştekê dî ji şê zararekê yan ji mifahekê bigehînin mirovî, bêje ev tiştê henê çi qebrek be, çi weliyek be, çi şêxek be, çi darek be, çi pêxemberek be, çi melaîketek be, çi ecinek bitin. Bizane ev henê şirka kirî. Divê tu kufriyê vê vê çenda henê bikî. Em vê çendê ji bo me diyar e bi gelê xwişk û bira. Giring e em her di ruknê La îlahe îllallah xwe têde şehreza bikin û bi xwe bizanin. Çunkî her kesekî îslama wî bêne cih bî vê peyva tewhîdê La îlahe îllallah û kufrî bikire bi wan tiştêd îbadet bûyê te kirinê ji bilî Xwedê Teala, hingê riştina xwîna wî û malê wî heram dibit û hisêba wî li ser Xwedê Teala ne. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.